Temaşevanên hêja ew dem û hemû demê me baş. Hîwadarim li her kura bin her li xweşî û şadî û kêfxweşî û selametiyê de bin. Li dirêjiya ew bernameyê taybetî ku em li ser koronayê û ew pirsgirêkên ku bi destpêka belavbûna vîrusa koronayê li asta cîhanî de ew mijarana ew babetana ku me bi we re bi xizmet ve de bûne û me hewl da hindek zêdetir agahdariya bidin li ser van berdewamiya van mijarana ku mijarê pêştir zêdetir bi awayekî Gihandina agahdarî û zanîna di warê wê vîrusê û wê nexweşî û wê pirsgirêkê de bûn û her wisa hinek li ser çawaniya parastinê û di warê coracor de wek girêdayî vê pirsgirêkê û pirsgirêka vîrusa korona ye. Di bernameya vê carê de me Amadekarî kir bo ew ku em bi mêwandarî li mêwankî rêzdar û taybetî bikin. Mêwanekî ku dema xwe de xebatkarek, têkoşerek, pêşmergekî Hizba Demokratê Kurdistana Îranê bûye û wextê xwe de zêdetir li sengera xebat û sengera pêşmergatî de, sengera şorişê de xebat û berxwedan bi awayê cor be cor domandiye. Û heta dema dawiyê ku geştiye welatêkî dî derve, bigire welatê Swêdê û vê jiyana normala xwe berdewam bû. Mixabin li vê heyama ku pirsgirêka koronayê dest pê kir, li navrasta heyva sê tûşî vîrusa koronayê dibe. Kek Ezîz Miradperest Hevrêyê têkoşerekî rêzdar ku tevî ku mixabin hindek nexweşiyê din yê demdirêj hene, tûşî vîrusa koronayê dibe û tevî ew ku hinek pirsgirêkî selametî jê re çêdibin lê berxwe dide û tevî vê vîrusê dijatiya xwe, berxwedana xwe didomîne hetanî ew ku bi xweşî we serdikeve. Û ew dema ku bi awayê qerentîne jî derbas kiriye û hemû ew ewê ku girêdayî vîrusê ye bi xwe dîtine û bi xwe hindekê zêdetir tecrube, zanîn û şarezayî li ser vê meseleyê wergirtiye. Em tevî ew ku bi nûneratiyê bînerê xwe jî keyfxweşiya xwe nîşan didin bo ew ku ew bi rêza li vê nesaxiyê wê neyê pirsgirêkê xilas bû û rizgar bû. Û em xêratina wî jî dikin ku karî bi me re be û ew dam da me her çend gelek mêjû nine ku wê barê giran xilas bûye. Lê dîsan jî ew dema da me bi me re be, mebestî ew bû ku ewî jî wisa dixwest ku zêdetir agahdariya bide hewelatiyê me, zêdetir ew ku bi xwe dîtî û bi xwe pê re derbas kirî û bi xwe kêşandî Tevî hevalatiyê xwe hevpar dabeş ke û bêje ku çawa bûye û çi ye û gere çi bikin. Ew ku ewî bi xwe dîtiye. Em ê bi hev re herin tevî kek Ezîz û mêwanderiya wê bikin. Kek Ezîz gelek spas bo ew ku te ew daweta me qebûl kir di vê rewşa taybetî ku heye û te û ew barodoxa taybetî û ew nerxaşî ku hate pêşî te wextê xwe da me û me hez kir em vê derfetê istifade kin. Hem tevî ew ku em keyxweş bûn, ew nexweşiya derbas bû. Me hez kir em bi te re jî qise kirin bû, bînera jî her bila zanînek be, tecrûbeyek be, agadariyekî zêde be, hesen em te diwestînin jî. Tu gelek xêr bî, gelek spas bo dê vê dawetê. Ez jî gelek spas dikim kekî Mêhran ku te çend car li wextê nexweşiyê de ji min pirsî û peyam hinartin û te dixwest halê min di rewşa tenduristiya min agahdarî bî. Spasê te dikim. Piştre jî spas bo wê pêwendiyê ku te girt û em hêvîdar in ku qisedana me îro jî bikarît tiştekî kêm bît bo xwe parastin li vê nexweşiyê ku hemû dinya girtiye. Û aliyê dike de jî ez dixwazim Destpêkê tiştekî jî bêjim eger îcaze hebî. Kerem kir. Ez spasî li hemû wan kes û kesayetiyane dikim kiçike heta mezin, dûr heta nêzîk ku li heyama ew weziyete ku me hatiye pêş û nexweşiyê ez pê xistibû malê de hemû kes li ser xet bû, dost û heval, xizm û kes, kesê ku bi rastî bi salan li min dûr bûn, dengê wan ji min nebihîstibû, ema hemû hatin ser xet, hemû Narehet bûn, xemgîn bûn bo. Têkçûna bara tenduristiya min pêştir ji min spas kiriye û vê rêkê de dubare ez spas û hurmeta xwe bo yek bi yekê wan dişînim hêviya tenduristî û sax û silametiyê bo hemiya dixwazim. Gelek spas, her bijî, her sax û silamet bî. Kek Ezîz niha weza te çawan e, rewşa te vê gavê çawan e? Kekê Mehran rewşa min niha baş e, xweşiya ez dibêjim niha yanî ew rokiya nêzîk 25 meha sê ez girtime îro jî bi her hal 17 meha çar e. Belê. Yanî peyamek ser derbas bûye. Rewşa min xirab nîne, tenduristiya min wek tenduristî êş û azar nemane, narehetiyê ku dema nexweşiyê de ez gel wan min berxwe dida nemane. Lê dîsa jî yanî hindek astengî diyet beden her hene derketin, rêkçûn, mandûbûn, westiyan çunke piştî 19 roja ez derşam derkewim. Ew çend roj e tu qarantînê derketî? Bîra te de ye 3-4 roj dibî ez bijim ya? Belê îro teqrîben ez 19 teqrîben 8 neh roj Heftiyekî wa ye. Belê. Heftiyekê erê heftiyekê ez derketime lê hîna jî ez hest dikim ku bedenê min mandiye westiyaye û bi taybet çokê min gelek têşin, gozînkê min têşin. Yanî ez bêjim ez wek nexweşî nemaye lê hest bi mandibûn û narehetiyekê hêşta piştî vê nexweşiyê ez her dikim. Ama beşek normal e yanî piştî hemû nexweşiyê giran mirov bedena mirov hinek gere bête ser xwe hetanî ew ê nerehetiya ew ê giraniyê biguherî. Kek Ezîz em ê bêne hemû aliya ema her destpêkê de ez hez dikim bo bînera diyar be yanî rewş çawa bûye çawa dest pê kiriye. Tu hez dikî tu kar hez dikî tu dizanî lê destpêkê de ew işarê wê çi bûn nîşanê wê nexweşiyê çi bûn te çawa zanî her roja evilê we? Gere pêş dam pêxweş ew ê bêjim ez çunke tenê ewa dibêjim tecrübeyeke ku li ser min ez min dîtiye ew êş û azar û destpêk û heta nokta axirê li ser xwe ez dikarim bêjim ne ew ye li barê rewşa tenduristî de agahî û zanyariyê me hebin ez hindek şîrete ya nesîheta kesê bikim bibîne ne. Hêvî dikim ku bi her hal hemû kes bikarît xwe biparêzît ya destpêkê de bo wê tûş wê nexweşiyê nebît. Ewa rastî bît yanî em li ber ewê ku cihê şola me rewîna me lê da ku em tûş wê narehetî bibin wê nexweşiyê bibin. Çunke berdewam hatûçûn û peywendiya me gel xelkê bû Swêdê jî heta îro tenê xweparastina giştî li welat de ragihandiye. Belê. Ez li ser kar bûm, çend rojek bû li malê de jî me hez dikir ku em tê xwe biparêzîn. Li gel hatina wê nexweşiyê ez bi kar vegeriyam, şev direng bû. Sibê ez rabûm hewalek bi zengê de, hewalek bi Zor Ezîz welatek dûr de zengê de em qaxutin. Min hest kir ku ez ne tewamim yanî bedenê min êş heye narehetiyê min hene. Belê. Û bi taybet bênejim pêxweş ez bêjim ku hemû ew kesê ku guhdarî dikin nêzîk 8 sala ye min nexweşiya şekirê diyabet heye. Belê. Li gel wê ne jî nexweşiya fişarê ya mesela fişarê ya zext dibêjin me heye. Belê belê. Û çend car ji bi hegera fişara dil û vekirina demaran ez ketime xestexaneya nexweşxanê de. Belê. Li gel wan min dît ku fişarek ser bedenê min heye, min got ew hewale, min got kesek Zor Ezîz nêzîk bû, min got rewşa min ez dibînim ne baş e, em baştir xwe xwe bikin. Em ê bizanin ku di çawa bî. Qelbê min êşa nêzîk 5 deqîqa fişarekî tund ya qelbê bû hat. Belê. Li gel wê ne jî min dît serê min disorî û ehsasa werêşanê ji me hebû. Belê. Li gel wê ne jî çavê min jî tarî dibû bi rastî yanî tevek germayiyek bedenê min digirt. Min pê wa bû îynekê min temîz bendê dîtina min gelek kêm bû. Me îynekê xwe rakirin û ez ê temîz bikim min dît ne çavê min jî baş nabîne. Belê. Ew ez hinek rûniştim piştî nêzîk 10 deqeyekan têkilî li ser te denê ku êşa qelbê min sivik bû û fişara ku ser qelbê min hebû kêmtir bû ez şa hindek zêdetir bîna kêşim. Lê êşê dî hêdî hêdî min dît ku li min de peyda dibin. Her pêxweş e wê jî bêjim bîra min çû. Rojek berî min hez dikir dipna min û devê min wek dibêjin pesî. Yani sotinaweyek di nav hindira dipna min û devê min de heye. Wekî ku çawa mirov destpêkê hindek caran nexweş kevî ta ser nav xwe de gê dikirîtin. Di wê halê de min piştî 10 deqîqa renge çarekê carekê dîke ew êşa qelbê min dest pê kir li gelê ku êşê dijî me hez dikir ku hene eva me hebû. Min zeng li bû bîmaristanê û min got halê min wê rewşê de ye. Gelê wê ku muşexesatê xwe min dane wan ew jî haydar wê nebûn ku hindek nexweşiyê demdirêj bi min re hene. Gote min ser xemgîn e telefonê bersiv û pirsyar min dikirin min jî bersiva wan dida. Got 8 deqîqî ambulans qedirê malê ye. Min jî got baş e. Van 8 deqîqane de renge kêm zêde her wisa bû. Ambulans şandin ber derê malê û ewan jî ez dan ambulansê de û ew jî ew dezgayê ku hebûn bo navara qelb fesil kirin û ez rakirim xestexanê. Belê. Yani destpêk ew bû ku ez çûm xestexanê destpêkê de ewan zêde kontrola qelbê min kirin û ya şekirê û ya fişarê û piştîngî çendîn şîql û şîvê dîkê azmayişa li min girtin xwînê û herwiha nexweşiya koronayê jî. Destpêkê de zor adî bûn piştî ez mam nexweşxanê ew hatin min re gotin ew car ez guhastima menzîlek taybet de û her tişt girtî bû wê derê û parastina qerezdar dûra jî di rewşek gelek tund dest pê kir. Guna min got tu êre demîne di her dinyayê corê de derkeve. Belê. Min pişta mekteba û negir ehtiyacat de hebî ku xwe dest ew jî tu me agahdar dikî her tişt dinyayê corê de û te ferahem dikin. Ez li mam û êdî heta dûr hat û pişta azmayîş û tiştê ku kiribûn netîce wan got. Ez tiştekî bêjime te ew e ku Belê. Destpêkê de ez dixwazim tu respekt psîkoterapî. Ew doktor te re dibêje. Çünkü qebûl bike hindek barê te siviktir û karî hem xwe biparêzî hem berê xwe biparêzî. Eger qebûl nekî, accept nekî, rengê hem qurs bît bi te û bû berpêrî. Belê. Bi rastî min jî yanî wê gavê jî bedenê min jî ne gelek êş û azar me hebû. Û li jiyanê de jî me gelek rojê nexweş derbas kirina û gelek dewrê nexweş û yanî her hal me gelek cihê nigeraniyê nebû. Min jî got baş e, min accept kir, min qebûl kir. Ê çare çi ye? Got çare hîç çareyek nîne, em got derman ne, got çi dermanekî nîne. Piştre êdî got baş te tu vegerî malê û li wê derê xwe qerentî bike û em jî berdewamê pêwendî gel te bîne û karî pêwendî gel me bigirî. Ev gawa ku te vê rewşa te gelek gelek xirab e, yanî taybet tenge nefesî nefesa te tê pir dibî, te irtibat bi gelek serê bî. Tu dikarî me haydar bikey. Belê. Em tu dikewine pêwendiya de berdewam em rewşa te çilê bikê. Ew bike. Belê. Gelek spas kekê ezîz em ê bo ku tu jî hinek bêhna xwe wedî okê we xwe sahendê xwe em biçine pêşî. Em ê pê pişûkî kurt vede pê hinkî kurt vede paşê em ê berdewam bin.